Niha me beşa yekemîn bo lêkirdeyan qedand. Em zanin lêkirde çi ne, em zanin bi lêkirdeyan çi bikin. Niha em ê têkiliyê navbera lêkirde û grafîk yan jî wêneyan derxin holê. Gelo çi têkilî nav we de heye, navbera we de heye? Ka em dest pê bikin. Wekî mînak, Me got ku ev lêkirdeya sabît e, X 4. Ez dixwazim grafîkî bo vê lêkirde çêkim. Li vir de X û Y heye. Bo Xê ez ê Xa alî yan jî dirêjahî bidim şoqlandin. Bo wayê jî eksa dirêjahî yan jî banî. Eksa dûrahiya, eksa dirêjahî, eksa alî, eksa banî, eksa banî. Bo eks yek ew çar encam didê. Bo eks pênc ew dîsa çar encam didê. Bo eks deh Dîsa çar encam didê. Li ser vî eksî de eks kîjan jimar bê ew her tim çar encam didê. Ji bo wê yekê ew grafîka vê lêkiriyê tişkê wisa ye, xetekî ye. Ew xetek û her tim li ser çar e. Em yekê dî çêkin. Em bêjin ku ev x, x zêde şeş. Tam naşxwê. Em dîsa grafîkî çêkin. Alî û banî, x û y. Bo x yek ev heft encam didê. Bo x dido ew heşt encam didê. Bo x deh ew 16 encam didê. Ev dera. Hûn dibînî kî dîsa xetkî heye li vir. Bo grafîka vê lêkirdê tişkî wisa ye. Me wîna jî derxist holê. Niha me tişkî dî bikin. Beşa yekem de me lêkirdekî wisa çêkir, ew X e. Navbera nol û dehê de ye û ê tir X zêde em bêjin ev y dido ye. Ev jî çar e. Em bêjin lêkirdekî wisa heye. Em dixwazin grafika wê neçêkin. Dîsa eks û encam heye. Ev der eks e, ev jî y ye, alî û banî. Heger ev eks, na em bêjin ev der deh e, ev der jî nol e. Heger ev eks navbera nol û dehê de bê, encamê y her tim di do ye. Me di do nivîsand. Heger ji bilî wê bê, her tim çar e. Çar jî li vir e. Ji bilî wê ne her tim çar e. Me dît ki ev grafîk hinkî cudatir e. Em ji vê grafîkê re dibêjin grafika gavî. Çima grafika gavî ye? Em gav nas dikin, em gava davêjin. Ev dişibê derenceyan û her tim ser derenceyê em gav davêjin. Ji bo vekî jê re dibêjin grafika gavî. Ez ê lêkirdekî dî çêkim, em GX X damî bêjin yan jî X jorî do û lêkirdeya grafika wêna jî bo yek yek e, bo dido çar e, bo sê jî ev der nehe em bêjin tişkî a vir e. Ev tişkî wisa ye, her tim zêde dibê. Ev jî grafika lêkirdeya damî ye. Hûn zanin ki lê em karin êdî lêkirdeyan wergerînin wêneyan yan jî grafîkan. Lêkirde karî bibê her tiştî. Tişkî wilo, tişkî wisa, tişkî wisa, tişkî wisa, tişkî wisa. Her tim çê dibê. Lê hin taybetmendiyên lêkirdeyan heye. Em bêjin ku heger ev lêkirde her tim jor herê em jê re dibêjin jorîger. Her tim herê jêr em jê re dibêjin lêkirdeya jêrîger. Heger wekî wisa bû herî jor û herî jêr û jor û jêr em jê re tişkî nabêjin. Lê em dibêjin di vî halî de ev jorîker e, di vî halî de jî ev jêrîker e. Ev diguherê. Lê heger yekser herê jor em jê dibêjin jorîker a jorîkera yekser. Lêkirdeya jorîker a yekser. Lêkirdeya jêrîker a yekser. Em lo dibêjin. Belê, niha em gihan dawiya dersê xwe. Dersê dahatî de em ê ser wîna dewam bikin. Dûra em ê bi lêkirdeyan û grafîkên lêkirdeyan danasîna bîrkariya guherînan bikin, guherandinan bikin. Heta dersekî din xwe baş binerin. Gelek spas.